Silav rêz temşevan hêja Newroza we pîroz be. Bultena saet şeşê êvarê ji we re pêşkêş kim û bi vê nûçeyê em ê dest bi bultena xwe bikin. Bi helkefta Cejna Netewî ya Kurdî Cejna Newrozê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê nameyek pîrozbahiyê arasteyî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li hundirî û derveyî welêt kir. Tê de tekez kir ku tenê çareseriya krîza Sûriyê çareseriyeke siyasî ye û bi şer û kuştinê nayê çareserkirin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê roja bîstê Adara 2020 nameyeke pîrozbahiyê bi helkefta Cejna Netewî ya Kurdî, Cejna Newrozê, arasteyî gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê li hundir û derveyî welêt kir. Di nameya ENKSê de hatiye, Gelê me li Sûriyê, gelê me yê Kurd, ey cemawer û niştimanî, di her sal de roja 21ê Adarê gelê Kurd ahinga Cejna Newrozê, Cejna Netewî ya Kurdî, Sersala Kurdî, herwiha hejmarek miletên deverê li dar dixin. Ku Newroz nîşana serkeftina prensîpên xêr û aştiyê li ser hêzên xêrnexwaz û tarîstanan, serkeftina viyana mirov ji bo azadî û azadkirinê ji hêzên sitemkar û şofînîst e. Hevdemî ku Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê pîrozbahiyê li zarên Sûriyê bi giştî û zarên gelê Kurd bi taybet li her deverê bê ciwantirîn û germtirîn pîrozbahiyê dike, prensîbên biratî û pêkvejiyana hevbeş, Her wiha rola wan û êş û azarên wan ji encamên berdewamiya krîza Sûriyê bi bilind dinirxîne ku Newroza vê salê di demekê de hatiye ku hîn jî krîz berdewam e. Zincîra kuştin û derbideriyê bi taybet li Idlib, Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê berdewam e. Sûriya jî bûye qadeke şer û nakokiyên navdewletî û grûpên çekdar yên cuda. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di nameya xwe de serbar kir, Me gelek caran tekez kiriye, çareserkirina krîza Sûriyê bê leşkerî dê bêhtir kuştin û wêrankirin û roxandinê zêde bike û tu şûngir ango alternatîvek ji çareseriya siyasî re tune ye bi serpiriştiya navdewletî ku ji Sûriyan re garantiya ewlehî û aramiyê bike û mafên hemî pêkhateyên gelê Sûriyê yên netewî û olî dabîn bike û li vir em sitemkariya hatî serê Kurdan û bêparkirina gelê Kurd û înkara doza wê ya netewî û dadwerane bê kiryar û siyasetên necetperest û şofînîst ji aliyê rejêma Sûriyê ve bi bîr tînin. Herwiha di daxuyaniyê de hatiye, ENKSê bi roleke giring û bi bandor li ber helwêsta gelê Kurd û mafê wî yê rewa di riya peywendiyên siyasî û diplomatîk li gel hemî welat û desteyan Xebata xwe ya cemawerî li ser hemî astan radibe. Her wiha di riya Opozisyona Niştimanî ya Sûriyê ve bê vexwendin û beşdariyê ji çareseriya siyasî û veguhestinê ji Sûriyaya Yekgirtî Parlemanî Pirnetew ji hemî Sûriyan re û kar û hewl dide ji bo dabînkirina mafê netewiyê gelê Kurd li gor peyman û bilgenameyên navdewletî û hesabkirina wê dozeke niştimanî Sûrî. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de tekez kir, pêwîst e Aliyê Kurdî navxweyî jî wekû hêzeke bingehîn ji gelê me re û doza wî ya dadwerane di pêşî de yekrêziya Kurdî were encamdan. ENKSê wê yekê bi bilind dinerxîne, her dem dêxe di pêşiya giringtirîn guhpêdan û karên xwe de. Dawiya daxuyaniyê de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê got ku Newroza 2020 ê hevdemî metirsiyeke navdewletî ji belavbûna vayrosa koronayê hatiye. Ku Rêxistina Tenduristiya Navdewletî ew bi nexweşiyeke giştî metirsîdar pesendaye. Ji ber wê yekê divê her kes agahdar be û pabendî rêkarên pakî û tenduristiyê, xweparastinê û dûrî kombûn û tevlîhevbûnê ji bo rêgiriyê li belavbûna koronayê bibe. Û ji ber wê yekê ENKSê biryar da ahengên cemawerî li her derî, mana li malan, vejandina Newrozê bi fikr û ramanê mirovî were encamdan. Got ku em daxwazê li gelê xwe dikin hej ji silamatiya xwe û silamatiya giştî hebin û êvara Newrozê mûman li pêş û li ser dîwarên malên xwe vêxin bê ku kom bibin. Rêz û silav ji bo rewanên pakrewanên gelê Kurd û şoreşa Sûriyê û pakrewanên azadiyê li her derî. Bijî Newroz simbola azadî û biratiyê her sal hûn tev bi xêr bin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Elî Omer. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê tevî astengî û rêgiriyan xelkê gundan agirê Newrozê vêxistin. Çalakvanan hin perçevîdû li ser torên civakî belav kirin, tê de diyar dibe ku çawa xelkê Efrînê şeva Newrozê vejandin û agir li ser xaniyan vêxistin û li hin cihan dîlan gerandin. Tevî hebûna biryara qedexekirina kombûnê li Rojavayê Kurdistanê lê gelê Kurd li bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê agirê Newrozê vêxistin û dilxweşiya xwe bi hatina cejna Newrozê dane xuyakirin. Newroz roja û dîlan e, roja cerg û milan e, erd û ezman dike. Ewlehiya rejîma Sûriyeyê û alîgirên rejîma Be'es Newroza bajarê Reqayê ya 2010 an ji kêf û xweşî û şahiyê ji bo şîn û kuştin û girtin û birîndarkirinê veguhestin. Di wê demê de di encamê de ciwanekî Kobanê bi navê Mihemed Osman Heyder temen 20 salî şehîd ket. Newroza 2010 an ya bajarê Reqayê weke hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê bê deng derbas nebû. Weke ewlehiya rejîma Sûrî û layerngirên rejîma Be'es, Newroza bajarê Reqayê ya 2010 an ji kêf û xweşî û şahî kire kuştin û girtin û birîndar. Ev pîlana qirêj di civîna Komîta Ewlehî ya Parêzgeha Reqayê de li pêş cejna Newrozê bi înakê dihate amadekirin. Ya di navberê berpirsê ewlehiya Parêzgeha Reqayê Emîd Xalid El Helebî û Ebdurezaq El Casim Sekreterê Şaxî ya Partiya El Be'es li Reqayê û biryar hate standin ku dezgeh û sazî û endamên Partiya El Be'es amade bin da ku di roja 21 ê meh Adarê biçine devera El Methene cihê ku Newroz tê de hatiye destnîşankirin da ku ala Sûrî û wêneyên Serokê Rejîma Sûrî Beşar El Esed bilind bikin ji ber dirustkirina rewşeke aloz. Û li pêş ku Newroz dest pê bike layengirê rejîma Be'es sifketiyê bi Newrozê û ala Kurdî û Kurdistanê kirin û êriş li ser welatiyan kirin. Ew liha rejîmê di amadebaşî de bûn û yekser xelk dorpêç kirin û gule bi rengekî bê ser û ber li ezmana wer kirin. Û ew cara yekemîn bû welatiyên bajarê Reqê teng û zîrîpoş li nava taxên bajar dibînin û di encamê de Mihemed Osman Heyder ku bi xwe xelkê bajarê Kobanî bû û temen 20 salî bû di Newroza bajarê Reqê de şehîd ket û bi dehan birîdar û girtî hebûn. PD îro xwîna şehîd Mihemed bi roja dayikê an Eid el Um a ku Hafiz Esed lê kiribû dide naskirin. Îro PD dibe em hilgirên xwîna şehîdan in, lê ew nane ên ku navê serhildana 12 Azarê dike roja fotbolê. Ew nane ên ku roja Newrozê dikine roja dayikê an Eid el Um weke Hafiz Esed lê kiribû. Ew nane ên ku proja dijminên gelê Kurd li deverên Rojavayê Kurdistanê bi cih dikin. Welatê Îsraîlê di riya peyca xwe ya fermî û bi zimanê Kurdî cejna Newrozê li gelê Kurd pîroz kir û hêviya saleke nû ji gelê Kurd re xwest. Peyca fermî ya dewleta Îsraîlê bi zimanê Kurdî peyameke belav kir, peyamek bi pîrozbahiyê belav kir. Di peyama xwe de cejna Newrozê li gelê Kurd pîroz kir. Di her wiha di peyama pîrozbahiyê de ya dewleta Îsraîlê hêviya bextewerî û tenduristî û aştiyê bo gelê Kurd û tevahiya mirovahiyê xwest. Berkefta Cejna Newrozê nûnera Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî li Iraqê Cejna Newrozê li gelên Herêma Kurdistanê pîroz kir. Çînîn Hans Plasschaert nûnera Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî li Iraqê ji bilî pîrozbahiyê tekez kir û got ku Cejna Newrozê ji dîrokê ve nasnameya Kurdan e û çendîn gelên din li seranserî cîhanê û Newroz dema nûbûnê û lidarxistina ahangan e. Her wiha Plasschaert got di salên borî de malbat û kesûkarên hev bi asayî li hev kom dibûn û bi aheng û dîlanan bi xêrhatina biharê dikirin. Lê Newroza îsal bi sedema belavbûna veyrosa korona roja Newrozê wê di malan de were vejandin ew jî ji ber ku rûbirûbûna korona pêwîstiya wê bi alîkariya hemû kesekî ye. Nûnera Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî li Iraqê di dawiya nameya xwe de hêviya Newrozeke xweş bo hemû bo hemû kesekê xwest û got ku em bi hev re bi roniya biharê hêviyê bibînin û wê ronahiyê bidine tevahiya aliyan da ku aştî û tenduristî û yek rêzî bi dû xwe ve bîne. Her wiha bi helkefta Cejna Newrozê Konsilê Giştî yê Dewleta Îmaratên Erebî Cejna Newrozê li gel û Serkirdayatiya Herêma Kurdistanê pîroz kir. Ehmed Zahirî Konsilê Giştî yê Dewleta Îmaratên Erebî peyamek belav kir û tê de got, Dilxweş im bi navê xwe û bi navê Dewleta Îmaratên Erebî bi helkefta hatina Cejna Newrozê û serê sala nû ya Kurdî pîrozbahiyê li gel. û serkirdeyatiya Herêma Kurdistanê bikim. Konselê Giştî yê Îmarat di peyama xwe de daxwaz ji Xwedayê Dilovan kir ku helkeft û dilxweşî li Herêma Kurdistanê berdewam bin, Xwedayê Dilovan Herêma Kurdistanê biparêze. Belê temaşevan hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Merwan Îdê endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Dembaş Birêz Merwan cejna we pîroz be. Dem baş, cejna we û hemû Kurda li cîhanê pîroz be. Belê. Birêz Merwan me dît di nûçeyên me de jî hatin îro ya îsal ji bo cejna Newrozê gelek welatan, kesayetiyên navdar, em bêjin Îtîlafa Niştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê bi fermî Newroz li gelê Kurd pîroz kirin. Ew yek nîşana çi dide? Dem baş, dubare û cejna we û hemû Kurdan li cîhanê teva pîroz de û serî de Serok Barzanî hilgirê projeyê netewî Kurdistanî û her wiha pêşmerge li sengerê şer. Bi rastî ji xwe evaya normal e ku hemû cîhan îro egehdar in bi rola Kurdan û taybet rola wan di şerê terorê de ne bes li Rojhilata Navî tenê miletê Kurd hatine nasîn, her wiha li hemû cîhanê hatine nasîn. Ev di demê van salê borî de dema ku şerê terorê dest pê kir, şerê DAIŞ'ê çi li Iraqê bi çi li Sûrî bi, rolek pir mezin hat Kurda tê di vî şerê hanê de şerê terorê hat lîstin. Ji ber vî jî normal e ku no bên naskirin seranserî cîhanê. Ji ber vê hawî jî ji xwe halat normal e û no ne bes dewletên erebî û her wiha hemû dewletên cîhanê no miletê kurd û cejna wan ê netewî pîroz bikin. Belê. Birêz Merwan, çendîn bûyer li ser gelê me dihatin lê her Newroz dihate lidarxistin, dihate vejandin. Îsal rewş cuda ye. Me dît ku ENKS'ê di daxuyaniya xwe de jî bang li xelkê kir ku pabend bin bi rênma û rêkarên ku ji Wezareta Tenduristiyê hatine standin û di malên xwe de Newroza xwe bikin. Peyama we hûn wekû serkirdeyekî Kurd ji xelkê re çi ye, bi taybet ku îro nexweşî roj bi roj berbelav dibe? Bi rastî ev ji xwe ev nexweşiya ku li hemû cîhanê hatiye belavkirin ji xwe ji Sînê dest pê kiriye û li hemû cîhanê hatiye belavkirin. Metirsîk pir mezin li hemû cîhanê belav bûye û her wiha miletê Kurd ne cuda ye ji vî miletê ku li seranserê cîhanê bela ye. Ji ber vî hawê jî em wek arkê me ye, wek em gava em xwe bînin nûnerê miletê xwe. No em banga me ji miletê me re bi, no miletê me xwe biparêze. Ji xwe ti ew alavê parastinê li Kurdistana Sûrî peyda nabin. Ne bes tenê li devera ku îro Rêveberiya Xweser ku îro îdare dike vê herêma hanê, her wiha li seranserî Sûrî ew alavê parastinê, alavên tenduristiyê wek ku tê xwestin bilav nabe. Ji ber vî hawî jî ji arkê me bû û ji mafê miletê me bû li ser me ku no em bangekê bikin ku miletê me xwe biparêze. Lê miletê me nî ku bi rastî ku ji salê heya salê bi devê roja hanê dimîne. Miletê me ez wek aneka li şahiya gundê Digurê min li bajarê Amûdê miletê me pabendî vê bi rastî vê biryara hanê nebû. Ne a me ne a ne a Rêveberiya Xweser ji ber wilo jî miletê me îro ro bi 10,000 em karin bêjin li gundê Digurê hatin vehewandin û şahiya xwe bi aramî derbas kirin. Em bi hêvî bin ino miletê me dûrî vê dûrî vê nexweşiya hanê be û miletê me parastî be ji vê nexweşiya hanê û tenduristiya miletê me timî di aramiyê de be. Baş e birêz Merwan te behsa wê yekê kir, te got ku alavên parastinê ne li herêmên rêveberiya PYD'ê yên ne jî li Sûriyê tune ne. Sedema wê yekê çi ye? Gelo krîza darayî ye ji ber şer û pevçûnan e? Sedem çi ne? Ji xwe ev krîza ku Sûrî tê derbas dibe, em neh salî hanê ji xwe va em ketin sala diha di ji temenê şoreşa Sûrî gelek alavên jiyanê li vê dekê hatine xirabkirin. Ji xwe ew îmkaniyat û îmkaniyatên deravî ne li cem hikûmeta Sûrî peyda dibû, her wiha ne li cem vê rêveberiya xweser peyda dibe ku karibe van alava cêbicê bike û ji miletê me re biemîne. Ji ber vî hawî jî metirsîk pir mezin heye. Gelo em îro ro nikarin ji miletê xwe biparêzin ji vê nexweşiya hanê heta ji ber çilo tevî gino yanî heta dergehên ê ku bi ser Rojavayê Kurdistanê ve ne ev dergehana nehatine girtin tenê tê xwestin ji miletê me xwe biparêze û li malê xwe bin. û dernekevin ew danûstandina ku bi xelkê re rojane û di deverna de ku nebin tenê em karin bikin wekî din bi rastî jî em bêjin ew alavên tenduristiyê di dê peyda nabin sedema wênî sereke ev rewş û aloziya ku Sûrî temamî tê derbas dibin. Belê. Birêz Merwan dawîn pirsyar em ê vegerin daxuyaniya ENKSê yanî ENKSê di daxuyaniya xwe de gotiye ku bi dîtina çareyekê ji bo Sûriyê dibe ku çareyeke siyasî be. Pirs di vir de ew e, ev çareya siyasî çawa were dîtin? Heta kengî rejîma Be'es yan jî rejîma Esed wê çareseriya leşkerî bigire ber çavê xwe? Ji xwe mane ji destpêkê de em karin bêjin gava ku şoreşa Sûrî dest pê kir ew xeyala rejîmê bû, sereke bû û ji xwe kesên hevalbendê wê bûn. Ino çareseriya pirsgirêka Sûrî wê di riya leşkerî re bi ême ji destpêkê de jî em ne bawer bûn. Ino karên leşkerî û xwe ev şerê bi tundî dijî miletê Sûrî bi temamî û taybet miletê Kurdî dihat kirin. Ino çareseriya krîza Sûrî wê ne di riya leşkerî re be wê di riya çareserî siyasî re be. Ji ber vî hawî jî ew biryarên ku ji Netewên Yekbûyî derketine em di di va em giş pabendî wê bin. Ew biryarana sereke ne ya derbarê krîza Sûrî ya ku çareserî ku ji krîza Sûrî bê dîtin wê di riya Netewên Yekbûyî re be. Bi taybet biryara a 2254 ya ku ji Netewên Yekbûyî hatiye derketin derbarî krîza Sûrî. Belê. Gelek spas birêz Merwan Îdê endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te û careke din cejna te pîroz be. Belê temaşevanê hêja wek em zanin ku tevî qedeqekirinê xelk daketin kolanan û mom li ser xaniyên xwe vêxistin. Li ser vê yekê em ê berê xwe bidin nûçegihanên me li Rojavayê Kurdistanê da ku em bizanibin ka xelkê çawa ev roj, roja Newrozê derbas kirin. Destpêkê de ez ê berê xwe bidim Hesekê, Hesekê cem nûçegihanê me Dara Ebdo. Dem baş Dara Newroz li Hesekê, derdora Hesekê çawa hate vejandin? Hest û helwêstên xelkê çawa bûn? Dem baş Newroz te jî pîroz bû hemî kamer. Bi rastî li bajarê Hesekê yanî ew rengê Newrozê wek berê yanî nehat lidarxistin lê bi rengê seyranê bû. Yanî gund diçûn gundwarê Hesekê em bêjin Fendî, Cemîliyê ev cihên wilo xweş hene dar lê hene. Belê. Rengê seyranê xelk çûn yanî ew rengê govenda mezin û rengê em bêjin firqa tembûrvan ev tişt tune ku yanî her malbatekê di malbat yanî wê ji xwe re muzîk li gor xwe wê çêkiribana wê dîlan kiribana. Her wiha yanî çûn û hatin jî bi rastî gelekî kêm bû di navbera xelkê de. Ji ber hinekî metirsîn hîna yanî di nav xelkê de çêbûyî ji tirsa vê veyrosa a korona. Nisbetî Hesekê ji xwe yanî Newroz taybetmendiya wê li Hesekê çi ye? 2015 ew komkujiya li Hesekê çêbû ku zêdî 57 kesî jiyana xwe ji dest dan. Ew wilo rengekî hiznê heye, rengekî li Hesekê bi rastî heye. Her Newroz tê yanî ev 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 rengê hanê li Hesekê li xelkê Hesekê diyar dibe. Belê. Wekî din nisbetî belê. Belê. Dara qedexekirina hatûçûnê li li cem we hatiye ragihandin. Xelk heta çi qasî, heta çi astê pabend in, multezim in bi wê biryarê? Yanî bi rastî yanî ew çûn û hatin qedexekirina wê wê ji roja duşemê dest pê bike. Îca heta anha ji xwe yanî em nizanin ka wê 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 çi rengî wê dişem were wê çi rengî xelkê miltezim bin vê ya. Lê ew gor yanî tiştê li ber destê me ino ew yanî qedexekirin yanî wê ji xelkê re meselen mesmûh bike herin dimnê taxa xwe de herin dikanê ji xwe re nan bînin herin firnê nan bînin herin dikanê Yanî tiştî wilo wê bînin. Wekî din wê yanî keskayî bisekine, keskayî bê rawestandin yanî derbaskirina keskayê. Fêkî bi wê bê rawestandin ev jî wê hebe. Lê çûn û hatina yanî orta taxekê û taxa din wê qedexe be. Baş e Dara, Dara dawî pirsyar beriya çend rojan tu bi me re beşdar bû te got xelkê me tu kes pabendî bi rênmay, rênmayên tenduristiyê nakin, tu kes kemame nadin ber devê xwe. Niha heta roja îro ew tişt dîsa di nav xelkê de tê dîtin. Yan çandek hatiye di nav xelkê de belav bûye, xelk êdî pabend in bi rênmayan û bi ferman û biryaran. Yanî li gorî li gorî yanî hecmê ê ku vê nexweşiya hanê û metirsîna vê nexweşiya hanê dîsa jî ez dibêjim yanî rengekî gelkî kêm in nisbetê ê ku xwe diparêzin. Lê Yanî wek anha ez dikarim bêjim hin bi hin yanî xelkê ku di firnê de kar dikin kemama da tînin, ê ku di di dermanxana de yanî ê ku di di met'ama de di yanî heye yanî çêbûyî hindik lê ev xelkê xelkê ê ku di di cada dimeşin bi rastî gelekî kêm e yanî tê ji ji 500 hebî incex yekî bibînin ew kemame danîye. Belê. Gelek spas Dara Ebdo. Nûçegihanê me ji Hesekê carek din cejna te pîroz be. Ji Hesekê ez ê berê xwe bidim Qamişlo li cem nûçegihanê me Sebrî Fexrî. Dem baş Sebrî cejna te pîroz be. Dixwazin tu ji me re behs bikî Newroz li Qamişlo li derdora Qamişlo çawa hate vejandin xelkê çawa ev roj derbas kirin? Dem baş, cejna we jî pîroz be. Li bajarê Qamişlo îro ne wekû her sal gelekî rêceyeka. Di Hesek ji Hesekê Dara Ebdo nûçegihanê me amaje bi wê yekê kir ku hêdî hêdî xelk pabendî bi rênmayan dibin û îro jî wekû her sal xelk daneketibûn kolanan Newroza xwe bi şiweyekî tekane li dar xistibûn. Sebrî, eger tu dengê min dikî, pirsa min ew bû, Newroz li Qamişlo çawa hate vejandin? Hevkarên min dibêjin, peywendî bi Sebrî re hatiye birîn, heta ku peywendî were careke din em ê vegerin cem nûçegihanê me Sebrî Fexrî. Lê niha jî ez ê berê xwe bidim Dêrikê cem nûçegihanê me Ehmed Sofî. Da ku em bizanibin li Dêrikê, li derdora Dêrikê, li Girgêlegê çawa ev roj hate vejandin. Dem baş Ehmed, Newroza we pîroz be. Dêrik îro çawa pêşwazî li Newroza sala 2020 kir? Belê destpêkê cejna we jî pîroz be, cejna hemû miletê Kurd, cejna pêşmergên qehreman di sengerê şera de bi taybet em cejna Serokê Netewa Kurd Serok Mesûd Barzanî pîroz dikin. Bi rastî Newroza îsal li Dêrikê Newroz bi rengê kombûnê nebû ji ber biryara Encûmena Niştîmaniya Kurdî her wiha biryarên diyê ku derketîn kombûn hatibûn qedexekirin wekû salên borî em bêjin komên Newroza derkevin û xelk lev bicivin ew reng nebû tenê xelk bi rengê seyrana ji xwe re derketin hinek li Endî werê hinek li ber Seda Borzê her wiha li aliyê Girkêlegê li ber wî çemê gundê Helêq û li wa devera xelk bi rengê seyrana ew jî bi rengekî hindikî ne bi rengekî gelek bûn. Baş e. Ehmed, yanî çend rojî dî qedexekirina hatûçûnê wê li cem we were dest pê bike. Xelk çiqas amade ye ji wê yekê re, xelk çiqas pabend e bi bi rênmayan, bi biryaran, bi fermanan? Bi rastî ev çîroka qedexekirina çûn û hatinê hinkî zehmet e li ser milet rastî. Ew karîna milet ku karibe li malê xwe her tiştê pêtiviyê jiyanê pêk bîne ew ji karîna milet gelkî mesir e. Ew hêza aborî li cem miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de tune ye ku wê karînê di embara de di malê xwe de pêk bîne ji bo nikaribe wê çûn û hatinê bike. Ev hinkî zehmetiyê wê hene. Lê hêvî heye ku ew çûnûhatin navbera gunda eger em bêjin Dêrik û gundê Dêrikê de ew ew çûnûhatin yekser bi cîbicî nebe, tenê di navbera bajara de ew ew çûnûhatin were qedexekirin. Wek em bêjin navbera Dêrikê û Girkê Legê de yan Girkê Legê û Çelexe lê gundên derdora va bajara ew çûnûhatin ji ber Pêkanîna pêtiviyê jiyanê giring e û ew ji karîna milet meztir e ku karibin heftîkî nekaribin herine bajêr. Baş e yanî tedbîrên ku hatine standin, tedbîrên ku ji xelkê bi xwe, çi tedbîrên ku hatine standin em bêjin di malên xwe de dûr dûr in ji kombûna, tedbîrên ku xelk bi xwe standine yanî metirsiyek Di nava xelkê de çênebûye ku ev nexweşî roj bi roj belav dibe, hinekî di malê xwe de bimînin, hinekî tedbîran werbigirin. Bi rastî milet hinekî haş xwe dimînê di wî alî de ne wekû pêtivî. Yanî îro wek me nîşan pê kirî yanî ew rengên seyrana hinekî bi rengekî welê bi sivikayî jî bê lê ew kombûn. Bûn ye. Herwiha heger ezan hebin ew eza jî heta niha hê têne têne danîn. Ew jî heger bi rengek sivikî bê lê ew eza jî hê dibin. Ew rengê parastinê ku milet xwe biparêzê ji vê nexweşiya henê ne di astê bilind û baş de ye. Hê ew rengê çûnûhatinê heye, rengê silavê tevî ku Biryarên ji encûmenê derketîn her wiha biryarên ji cihê dî jî ku derketîn ev rengên henê ew heger em bêjin ew rêz û rewazên kurda yên bel wek û silavê wek ew hê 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 dibê yanî ev rengê henê ji ber rastî ter rewşê nexweşiyê li devera me xuya nebûne lê ew navendên ku karibin vê nexweşiyê zû derêxin ew xwe jî tune ne. Yanî heger hebin jî em em nizanin yanî ev nexweşî hebe jî ti navendên ku bêjin wila va nexweşî yanî kesek li Dêrikê yan Girkê Legê em hêvî dikin ku nebê lê ku heger hebin jî em em wê nizanin. Lê ev ev çûnûhatina ku em yanî ev qedexekirina çûnûhatinê Yê sibeh saet heftê êvarî dest pê bike heta heftê sibehê. Heger pêtiviyên sereke yê xelkê hebin karin ji heftê sibehê heta heftê êvarî pêk bînin. Lê heger yekcar ev çûnûhatin were qedexekirin bi rastî dibe yanî. Baş e Ehmed, yanî kerestên xweparastinê, kerestên paqijkirinê di nava bazaran de têne dîtin, nirxên wan çawa ne, giran bûne, giran nebûne? Bi rastî ew keresên xweparastinê yan yê paqijiyê ew jî bi kêmbûnî yanî li seydeliya me pirsî weke bêjin ev berdevkê ku têne bikaranîn ew berdevk tune ne li seydeliya. Her wiha ew spîrto ya ku pê dest tê şûştin an yek ku bi xwe re ew jî bi kêmbûnî peyda dibin. Nirxên wa nirxên hemû pêtiviya li Dêrikê giran in. Lê heger peyda bibin baş e lê peydakirinekî bi zehmetî ye ew jî bi rastî yanî. Baş e. Ehmed dawîn pirsyar bi rastî me dixwest Sebrî bi me re beşdar ba lê diyar e peywendî bi Sebrî re nehate girêdan. Li gor agahiyên te li Qamişlo Newroz çawa hate vejandin? Tevî ku ev pirs me dixwest arasteyî Sebrî bikin lê Sebrî bi peywendî bi me re hate birîn. Em dixwazin arasteyê te bikin li gorî agahiyên te Newroz li Qamişlo çawa hate vejandin? Bi rastî gor agahiyê ku dest meketîn vî derbarê henê de tu ciha de ne li Qamişlo ne li Dêrikê ne li Amûdê ne li hemû bajarên Kurdistana Sûriya ew Newroz bi rengekî kombûnî nehatiye birêvebirin ji ber biryar pê hatiye standin ji aliyê encûmenê û her wiha ji aliyê din yên ku xwe dibînin desthilatdar di deverê de ew biryar hatiye standin ku ew kombûnî newnin kirin. Gor agahiyê destmeketî di li ti ciha rengê kombûnê yan heger kom derkevin yan xelk bi welê bi tevayî lev kom bibin nehtine kirin ne li Dêrikê ne li Qamişlo. Gelek spas Ehmed Sofî nûçegihanê me ji Dêrikê. Gelek spas ji bo her sê nûçegihanên me, Dara Ebdo ji Hesekê, her wiha Sebrî Fexrî tevî ku peywendî hate birîn, lê Ehmed ji Dêrikê hin agahî dane me. Bi rastî em dixwazin xelk pabend bin bi rênimayan, pabend bin bi ferman û biryarên ku derdikevin, ji ber ku îro nexweşiya veyrosa korona êdî bûye nexweşiyeke dûr dirêj, bûye webaek li ser cîhanê, divê her mirovek xwe biparêze. Bi vî awayî em gihîştin dawiya bultena xwe, her şad û bextewar bin.